yesterday, I think. Serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed her demeke hevdîtineke rojnemevanî li gel kanal û ajansên navnetewî çêdike. Û li gel rojnemevanan rewşa Sûriyê ya xerab bi sedema hovîtiya rejima wî gengeşe dike. Û hewl dide wê wekî rewşeke kontrolkirî nîşan bide. Li ser vê mijarê Beşar el-Esed di hevdîtineke rojnemevanî de li gel her du ajansên RIA Novosti û Sputnik yên Rûsî û di heyama bersiva wî li ser pirsa têkeliyên wî li gel Kurdan diyar kir. Gopeyendiyên wan li gel Kurdan û hemû aliyên goşerê terorê dikin hene. Û mebesta wî ji Kurdan Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bû. Di heman demê de û li barê mijara Federaliya Bakurê Sûriyê û ya gojihêla PYD-ye ve li herêmên Rojavayê Kurdistanê hatiye ragihandin, Beşar eşkere kir. Gotî dema niha de ew hemû xaka Sûriyê kontrol nakin û gotinên rêveberiya xweser yan Federaliyê girêdayî destûrê ne. Û nabe ew di heyama şer de bêne ragihandin û nepêkane pêkhateyek tenê pêşeroja welatekî nîşan bide. Her wisa got goligorî şopandina wan rêjeya mezin ji welatiyên Sûriyê ne digel Federaliyê ne. Di dawiya gotina xwe de serokê rejîmê li ser bangên guhertina gotina El Arabiyê axivî û got, go ew wekî hikûmet destûr nedî destê wan de ye û ew yek pêwîstiya wê bi lihevkirina Sûriyan heye. Her wisa diyar kir go hejmarek biçûk ji welatiyên Sûriyê wê yekê dixwazin bi taybetî Kurd û ew yek nepirsgirêkek mezin e.